Sehabiyan got, Ya Resûlallah, ez jî pênce wî zemanî got tê de, kîjan zemanî de got va tiştane hebûn? Got na, kîjan zemana were î vê tiştî bike ecrî pênce sehabî dibe gelê. Lillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlî ve sahbîhî ecmeîn. Pêxember aleyhî selâtu ve selam vê hedîsê ezîm me re dibêje. Hedîsekê me re dibêje wiqasa li vî zemanî me dûrxiva zemanê me ye. Wema yentiqu anil hewa in huwe illa wehyun yuha. Î dixwaze ecrî xwe bînî ecrî pênce sehabî bê. Vê hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam bibîsê. Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiyan re dibêje we zemanek were ku heger hûn gihîştnîkî We dî, va tiştana têda bûn dinî xwe bigirin, ecrî we binî ecrî pênce însanî salih. Ecrî pênce salih. Sehabiyan got, Ya Resûlallah, ecrî pênce wî zemanî got têda, kîjan zemanî de got va tiştana hebûn? Got na, kîjan zemana were î vê tiştî bike, ew ecrî pênce sehabî dibe gelê misilmanan. Ecrî pênce sehabî. Çi ye ya Resûla, çi tişt in ku van nêm vedan mileta hebû, em hacê hebûn xwe dûrêxin. Ku heger tu gihîştî zemanekî, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, ku her kesî ku ez û ne kesî din ê, bi eşîrî xwe, bi miletê xwe xwedî, zilm û zor li milet kir, şorê xwe tenê dibîsê, xwe ser milet ra dibînê, pê hewayê nefsê xwe dikevê. Pê dinyayê dikeve haca axireta xwe ti ney û te va tiştana dîn ti dînî xwe bigre nebînî va însana be. Pê dînî Xwedê Teala nehere. Xwe ser kesî ra mebîne. Xwe bi eşîrê xwe mebîne. Xwedê Teala Rebbî xwe nas bike. Heqê qebûl bike. Bira dinya nekeve dilî te, axireta xwe ji xwe bîr meke. Ti ne ji vana be. Ku heger ti ji van bî tê tiştan pir derdî. Tê xesirî. Ku heger jî însan xwe dûre va însanê wanî xist, ew însanî bi çûyî xwe deng dike. Ew însanî ku şorê xwe tenê dibîsê. Ew însanî ku li pê dinê dikeve. Ew însanî axireta xwe ji xwe bîr kirî. Xwe ji van meke. Gotî ne ji van bî, ti ecrî pênce sehabî distînî. Ew însanî vî zemanî ku mutewazî bê, mutewadi bê, xwe ser kesî ra nabînê, heqê qebûl dike, dinya neketî dilî wî ye, axireta xwe ji xwe bîr nake û Rebbî xwe jî nas dike. Ew va însana ecrî pênce sehabî ye gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me bike ew însanê ku ser Quranê û ser sinneta Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşê. Quranê û ser sinneta Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşê.